Min fikrê xwe xwe nas kir û fikrê xwe nas kir û zanîm çi bikim û çi rêya min e û çi pêşiya min e û çi karî bikim got şeş meha şanzdeh sal e. Perwerda me 21 tebaxê dest pê kir. Ev 12 roj in em li perwerdê ne. Rastî endamê me jî baş tevlî perwerdê bûn. Hêvî û daxwaza me heye her ciwanekî êzidî karibê bê tevlî perwerda bê ji ber perwerde fikrê însana azad dike. Li em beriya bêne perwerdê me gelek tişt ji ser civaka xwe re me nizanî lê piştî em hatîn perwerdê fikrê me vebûyî me bitir tişt ser civaka xwe ol û baweriyê xwe re nas kir. Bi rastî perwerde hemû dixweş bûn. Perwerda xweştir şerê taybet bû ke çawa dijmin ser ciwanên Êzîdxanên meşînî. Mesela ev ciwanê diçin Ewropa em daxwazî jî dikin bên perwerde bibînin, fikrê xwe pêş bêxin, welatê xwe azad bikin. Ev rû perwerda me roja talî bû. 21 meha heşt me dest pê kir. Rastî gelekî xweş bû ji ber mesela meha kar reş jî bû. Me got xwe perwerde jî bikin. Ser wî esasî dijmin dixwest civaka Êzidî şexsê jinê de tune bike. Mesela jin çawa pêş de çê, jin çawa xwe nas bike, îrada jin ser Vê siyaseta qirêj li ser civakê tê meşandin, li ser şebaba, li ser ciwana, li ser himiçka, li ser mesela çend şikla himiçkî ê dixwazin civaka êzidî taybet bê rêx civakeka bê rêxistinkirî bê ya bê parastina. Heke rêxistin çêbû û zanebûn çêbû ji xwe ber herêkî karê xwe biparêzê. Weke jin taybet jinê re perwerda muhim e. Jineka li kî derê bê em dixwazin xwe tevlî perwerda bike û zanebûnê bike ya careka dê êrîş li ser ser jinê neyên kirin. Li sê meha heşt heke mesela zanebûn rêxistin hebe mesela em ne di rêxistin kirîbûn girtê hewce qîç û jinî me neketibanê destê van hova de û ev êrîş li ser Me çê nebûba, me rê lê girtba hinekî, mesela me xwe zanebûn kiriba, me xwe perwerde kiriba, rêxistina xwe, kombûnêt xwe me çê kiribanê. Bi ser wî esasî me got em xwe rêxistin bikin, ji me re muhim e perwerde. Ji yekser ji vî wextî de ji ciwana re taybet û jin xwe zane bikin û ber êrîşe van êrîşê ser me tên kirin vê siyaseta qirêj. Em karibin li ber xwe bisekinin û em zanebûna xwe çêbikin nêv miletê xwe, nêv çanda Êzidî tayê çawa çand û behweriyê me hevçe êrîş li ser vê Êzidiyê, ser vê behweriyê têne kirin. Em çandeka kevn in, em lazim e em xwe biparêzin ji ala himiçkî ve em li perwerdekirî bin ya em karibin li ber dijmin himiçkî bisekinin û em xwe Êkî ve nespêrin weke jin. Em hatibûne perwerde, perwerda me 12 roj bûn. Perwerda me nagirtî bû, em hatin pênc saet em li vê derê diman. Me jiyana serokatî me zanî û dîroka jin. Li perwerdê de gelek tişt û xweş hebûn. Ke ê weke serokatî li zarokiniya xwe de çilo kir, hatanekî gehişte vî astî û em pê çûn. Ka em nehatibane perwerdê çavê me weke digirtî bûn, weke min weke min pê çav bûn, weke min kor bûn. Piştî em hatîne perwerde çavê me vebû ku me zanî şerê taybetî çilo ye. Perwerde me dest pê kir. Perwerde ziman e, çav in, guh in. Her tiştê mirov perwerdê de tê diyarkirin yanî însan xwe nas bike, jin xwe nas bike. Perwerde naskirina jiyana jinê ye. Me li fermanê ev perwerde nas kir, ev fikir nas kir ka fikrê serokatiyê hate nêv me. Em silavê xwe ji vir heta bi Îmralê ji serokatî jî re şîn ka ev fikir li nêv me de danî û me xwe pê bi rêxistin kir, me xwe pê zana kir keç û xortê me ne bi tenê jin jî xortê me jî ye beşa me çêbû vî fikrî de. YJŞ'a me çêbû, Esayîş'a me çêbû, rêxistinên me, sazî û dezgehê me hemû vî fikrî çêbûn. Fikrê serokatiyê û fikrê Êzidîtayê jêk ney dûr e. Li vir de duanzdeh roja em xwe perwerde dikin, em destxweşiyê li wî dikin ê hatî perwerde jî dayî ber me. Yanî girîngiya perwerdê jiyana a jinê ke xwe nas bike hemû li ser jinê bû. Jin çawa xwe bi rê ve bibe, Jin çawa xwe biparêze, jin çawa ez ê bêjim. Siyasetê bike, ne bi tenê zaroka xwe yî bike. Jin tiştê xerab neke, tiştê kêm neke, wekû do hemû tiştê baş ji me re li vê perwerdeyê de hate diyarkirin em çi bikin ji xwe re. Ne bi tenê em jin zaroka bîne û zaroka xwe yî bike, xwarinê çê bike. Ji dervey wê jî jin heye silehê jî rake û jin heye parastina miletê xwe jî bike. Jin heye civakê bi rêve bibe, însanê dora xwe tifaq bike, tifaqê nêbide deyne û jin hene û jin derketîne jî wisa xwedawend êdike bi kerem civakê bi rêve birî. Heye jin lazim e jin û zilam vêg re. Em nebêjin em tedîl zilam bikin heke em weke zane bûn em tedîl zilam bikin. Em tedîl zilam nakin. Ew jî însan e em jî însan in wek kevî. Vêg re heke ji derve be heke li mal de be weke yek em vêg re jiyan bikin. Fikrê serokatiyê de wiha ji me re hatiye gotin û em ti cara ji dijminê xwe re dest danaynin û em serê xwe netewînin ji yekî jî re. Bi rastî zî dixwazim her ez bo ev vê perwerde ji me re vekin. Em xwe zane bikin, xwe pêş biêxin, xwe bi têr zane bikin û micvê bi gencên me jî bên xwe bielimînin tê xwe zane bikin. Û ketiye fikrê me de me divê mamosteyekî me jî bînin latînî min xwe fêrî tîpê latînî bikin. Em jî dixwazin her ciwanekî me heçê xwendîn û nivîsa wî nevê xwe bielimînê û ev der cihê jina ye, mala jin e, heçî heçê ne endam jî bê karê ê li vir de xwe rêxistin bike û xwe perwerde bike. Hedefa me jî awa ciwanên me rêxistin bibin û zane bibin. Rastiya jî dixwazim bên. Nuha gelek ji me li vir de jî nizanin tîpa. Serkeftin ji we re.